Şîreta Bekirê Xerezkar ê nexweş ê dilkul ji bo mîrê ku nikare şolan ji hev veqetîne yê safdil. Êvarê ku asîman agirdaneke stêran danî û li wan veşart roja wek mêlêdiyeke ronî, Yanî ku vemirand ew çiraya zêrîn û wergirtin ji nû ve cilên rengîn. Mîrê ku tim û tim kêfxweş û dilşa bû, ket xemê, goya ku şîn bi ser de hatibû û reş girê dabû. Wî Bekirê wek kabûs, wî naletlêhatiyê rûreş, gava dît ku mîr xemgîn e, hem jî kêfnexweş. Got, Ey çiraya dewletê, mexwe tu xem, eger umr bide min fersend û dem, vê kerb û azarê eger te navê, Zînê û Memê ji dilê xwe bavê. Ew her du ne ku rê vekirine ji bo xirabî û têkliheviyê, ew in ku bûne semed ji bo înat û dijheviyê. Eger ji min ra destûr bide mîr, ez ê Memo bikujim bi tedbîr. Tajdîn û birayan bi şerbeteke jehr tu dikarî demek wan bikî qehr. Karê ku pêk anîna wî dibe hêsan, jê hayedar meke tu xelk û kesan. Mîrê min, tu here bêje ji bo Zînê, Mem şewitiye bi agirê evînê. Tu ava jînê yî memê jî tî ye. Tu giyanê nemirî memê jî mirî ye. Jê re bêje ku here memê derîne, min ew da te wî ji bo xwe bîne. Min zaniye ku memê zêde zêde jar e. Firfirok e ew. Mexsed û daxwaza wî ar e. Gava ku binêre ew li zînê, bêguman ew namîne li jînê. Hema tavil dema ku wê bibîne, bawer meke ku ew ê giyan bimîne. Memê eger tune bibe bi vî awayî ev şer û pevçûn jî dê rabe bi tevayî. Mîrin hene rûmetbilind û aqilmend û pak in, lê dilsaf in, tiştên baş û xirab ji hev cuda nakin. Ew sirf ji kêmayî û evdalî û nezanî nafikirin ku peyv tên ji kîjan serçavî û kîjan kanî. Dilên wan guhê wan e, guhên wan bi dilê wan ve nîne. Çavê wan reş in lê bîbikên çavên wan spî ne. Herçî tiştên ku ji wan re dibêjin kesên xerezkar, ew wek rastiyê bawer dikin bi wan tiştên xwar. Nabêjin ev xirab e yan jî baş e. Nabêjin ev rast e yan jî şaş e. Kurtbîn in ew, qet nafikirin. Zû tên xişmê ew, ne xweragirin. Pirên wan bi aqilê xwe qurre dibin, xwe bînin ew. Pirên wan ji zanînê dûr in, bêzanîn in ew. Xêrnexwazan, çikûdan û fikirxeraban, bêeslan, rûmetketiyan û karxiraban tînin ji xwe re dikin rêber û heval û hevkar. Kesên navxirab dikin wezîr û serek û serkar. Û dispêrin wan kesan karên giştî û tevayî, ew kes jî dixin dewletê qusûr û kêmayî. Mîrên karzanên dewletê yên zekî û xwedî firaset, xwedî şefqet û dilovan û xwedî siyaset, Ew her kesek xwedî nakin û nakin hevalbend. Heta ku îmtîhan nekin û di heqê wan de nebin bawermend. Ew 40 car diceribînin kesek ne carek, paşê wî tînin nêzê xwe û didênê karek. Ev mirîtî û wezîriya cîhan mînane begme kizîriya zeman. Her du jî lêştik in wek hev. Her du jî bê fêde ne, cuda nabin ji hev. Heta ku ji heqiyê nebî ker, kengê tu dibî wezîrê xweser.